ام لگری سرت گنده خالتا ورا گریویه مزرلغیویه کوکامه یزدی بو ایجا هنک وگریان هنک بون مسلمان آنکا مزرلغی ام مسلمان yani ام تهف گشتو aynı yani کوکامه یک ام ایگ وفات دکم را ود شیرن و گنجی ام تهف yani yaşamış dibin ام گشتو یک کوکامه یک ام آنکا خالتي ام کوکامه گشتو یک ام یزدی بون ایجا ام هنک بون مسلمان و ام وطا ایگو ایسانی وفات دکی yani vefat dikdar rahme Xwedê ve Yezdî bi Yezdî olarak encem heved şêrin yani defin dikin. Bavê wî Yezdî bû ew bixwe bû Müslüman ve ji xwe wî ye wî ez Müslümanim. Peyî wê Yezdî erê lavê wê jî çû Imrê yani çû hecê hema bavê wî Yezdî ye. Ve jî Müslüman e ve Almanya vefat kir anî vira eyn tabûtê de bi tabûtê jî derxistin ji tabûtê derxistin goyan şertê Müslümaniyê veşartin diya wî jî Yezdî bû ve jî peyê wê ye ve pîreka wî bû ew jî Yezdî ve cîranê me bû evdê Xezê ew Yezdî ne cîranê me yani em xaltî ne gemşî yekin ama Yezdî ye wana jî Meriyê wî ne ew jî Yezdî ne peya Yezdî ye bavê wan Yezdî ye pîreka wî Yezdî ye lavê wî Müslümanan ye qîza xwe dayî Yezdiya yani ew bîya qîza xwe dayî Yezdiya ji Müslümanan jî keçik anî ji lavê xwe re bavê wî Yezîdî ye diya wî Yezîdî ye ew bi xwe jî çûye Imrê hecê ve birê kalkê min e birê kalkê min kalkê min bû Müslüman ew Yezdî olarak birê hevin yani yek Müslüman yek Yezdî ye ve jî lavê wî ye ve jî yaşê me digo ziyaret e ama kesek niza ziyaret e hineka jî digo tirba dewrêşê evdî heya savaşçî ye digo tiştekî wanî ser li ser çêkirine yekî dî jî goyanê wata diçûn herbê em bê hev û diçû yani wî çûqasa îsan dikuşt agovana jî giştik evê wî yani em bê ava kêreka qîpî heya çend heb em bê wî çend heb kuştî çend heb ew kirî ku her li ber qapiyê